Era Radio Dengigela. جنابندان و چیان رادیو دنگ گلدن باش کدارن هجا ایرو هفته طباق 2024 چهارشنبه لبروکسل ساعت نه لامده ده امن و چین سرس به پیشکش بکن دم آزادی ریبر آبهویه سیاست قرکرنه سیاست انکار کرده Endam Komite ve bera PKK duran kalkandı Medya Haber TV'de ahvi gud ve tek oşineke hin radikal be meşandın. Duran kalkanda zanin ku çala kendi çarçove pengava azadi ya cihani ku azadiya fiziki rebera pote xwestin le her çar helen Kurdistanê û her devera cihane devam dike û hagot. Ya giring ev ev tekoşin de qade navne tevi de belav bibe. Her ku ev tekoşin belav dibe sistema tecitali imraliye sepane zihniyeta metinger o qirker behtir bertaraf dibin. Jisek Sendikayın karkeran, hünermend, parezer, akademisyen, zanist o xaletgirin. Nobel'e jibo azadiya reberapo bank girin. Ev hemu geleke giringin u benirxin. Deheman demede hevdanın hukuki ji zedetir bune. Hukuk naz dibejin cezehin disipline kılıfeke. Türkiye'de salın bir yara dememe bimpedike. Ev revşeke geleke ciddiye ve sazin peyvendidar bir kevin tevgerede. Derbari civinalı ceneve duran kalkan gut li civina neteveynik bu ya ceneve sistema işkence tecit o kırkırnalı imrali hate eşkerekirin o hat gutun ev sepan nay kabul kirin. Deslatarın AKP herizede jive bu bandor bu. Edi mijar ketiye rojeva neteveynik bu iji. AKP edi teşhir buya evji tevataya ku tekoşin encam dide. Dive enve tekoşine mezintir bikin. Diviya bu hin derdor jidder ve zidetir denk der xistana. Gel o sedema ve revşe çiye evme dıxef karande. Barzani u reveberin pedeketin hişime. Ez çıma ve dibejim jiberdem arebera pol Roma'ya bu Mesut Barzani dosyek peşkeşi dozgeriya Roma'ya kir u da xwazkir ku reber apo bey gertin u da rızandın u neyi berdan. Keseke ku dive pevajue de uha bike naha jidikare her tişti bike. Dive ev baş beditin femkirin u lekolinkirin. Cihan jidibeje ev ji kurdin u gili dikin. Levma hev dedin lugotinin van gohdari bikin. Divi alide peviste ev rüye hıyanete beditin u maske beyxistin. Eğer ve siyaseteke kurt hebe divelidici sistema tecid u kırkirne yalı imrali derkeve u azadiya reber apo buxaziye. 26 salın sistemeke tecid u işkence ya kuminaka ve ninete domandın. Doza azadiya gele kurt u tekoşina demokrasiyali Türkiye ba azadiya reber apo ve giridayye. Azadiya reber apo azadiya meye. Lidiji biryara girtina tevgera azadi beriya demokrasi u pade tevgera azadi da xuyanek da çepemeniye hevseruka gişciya tevgera azadi Tarih Hüseyin. Lidiji biryara encümana dadveriya Irak'ı nerazibu nişanda u gud em hemu itayan red dikin itiraz dikin. Ev biryareke siyasiye kuliser agahiyen derev ku deste der ve u xıyanete lipişte hatiye dayın. هەڵبەتە ئێمە ئەمڕۆ لێرە کۆبوونەتەوە بۆ بابەتێکی گرنگ بڕیارێکمان بینی گوایە لە ئەنجومەنی باڵای دادوەری عێراقەوە دراوە لەسەر قەدەغەکردنی سێ پارتی سیاسی بۆ خۆتان دەزانن لە هەفتەی دەی 2014ەوە تەفگەری ئازادی دامەزراوە وە کار و خەباتێکی مەدەنیانە و دیموکراتیانەی بەڕێوە بردووە و لە ساڵی 2017ەوە تەفگەری ئازادی بە شێوەیەکی فەرمی لە فەرمانگەی کاروباری سیاسی هەڵبژاردنەکە کۆمیسیۆنی باڵای هەڵبژاردنەکانی سەربەخۆی عێراق مۆڵەتی وەرگرتووە و کار و خەباتێکی مەدەنی بەڕێوە بردووە بە نسبەتی ئێمەوە ئەو بڕیارەی کە بینیومانە لە ڕاستیدا ئەتوانین بڵین ئێمە شۆکین بەرامبەر بە پرسێکی گرنگی ئاوا یاسایی کە
بە هیچ جۆرێک وەکو تەفگەری ئازادی مخەوەلی تەفگەری ئازادی پارێزەرانی تەفگەری ئازادی بەڕێوەبەرایەتیەکەی بە هیچ جۆرێک ئاگادار نەکراوەتەوە هیچ تەبلیغێک بۆ ئێمە نەهاتووە کە گوایانی دۆسەیەکی یاسایی لە بەرامبەر ئێمەدا هەبێ و مافی بەرگری لە خۆکردنمان پێدرابێ هیچ ئەندامێکی تەفگەری ئازادی لە هیچ پێشێلکاریەکی یاساییدا بەرکەوتنێکی نییە وەیە ئێمە ئەو تۆمەتانەی کە بۆ تەفگەری ئازادی دروستکراوە بە هەموو جۆرێک ڕەتەکەینەوە و بە هیچ جۆرێک ئەم بڕیارە یاسایی نییە پێشێلکاریەکی گەورەی قانونیە ئەو تۆمەتانێک کە ڕوبەڕووی تەفگەری ئازادی کراوەتەوە بە دڵنیایەوە ئێمە ڕەتیانەکەینەوە لە ڕاستیدا بە باوەڕی ئێمە ئەو بڕیارێکە گیراوە لە بەرامبەر بە مەبادیئەکانی ئێمەیە پرەنسیپەکانی ئێمەیە بڕیارەکانی ئێمەیە کە لە ڕاستیدا ئێمە شانازی بە سیاسەت و خەباتی مەدەنیانە و دیموکراتیانە و وڵات پارێزانی خۆمانەوە ئەەکەین ئەوەی کە دەستی هەیە لە پەلکێشکردنی داگیرکاریدا بۆ ناو ئەم وڵاتە دەبێت دادگاییش بکرێن نەک تەنها ئەرکی لێ بسەنرێتەوە ئەوەی کە دیتیفاقەکە لەسەر خوێن و ڕەنجی هاوڵاتیانی عێراقی ئەوانن کە هەوڵ دەدەن بۆ قەدەغەکردنی تەفگەری ئازادی و هەڵوەشاندنەوەی تەفگەری ئازادی چونکە ئێمە هێزێکی مەدەنین و هێزێکی دیموکراتین و هێزێکین بە مۆڵەت بە شێوەیەکی یاسایی کار و خەباتی خۆمان کردووە و لە بەرامبەر یاساشدا ئامادەین بۆ هەر تۆمەتێک کە ڕوبەڕوومان بکرێتەوە بەرگری لە خۆمان بکەین لە ڕێگەی پارێزەرەکانمانەوە چونکە ئەمە بڕیارێکی تەواو سیاسیە و لە پشتبەستن بە زانیاری هەڵا ئاراستەی دادگاکان کراوە و ئەمە دەستی دەرەکی لە ناودایە و دەستی خیانەتکاری لە ناودایە ئەگەر دەرفەتێک ما بە ئێمە داواکەن لە ئەنجومەنی باڵای دادوەری لە دام و دەستگای یاساییەکانی حکوومەتی عێراق پێداچوونەوەیەک بەم بڕیارەدا بکەن و داوای هەڵوەشاندنەوەی ئەم بڕیارە ئەەکەین چونکە بڕیارێکی بە تەواوی سیاسیە و دەستی دەرەکی و دەستی خیانەتکاری ئەو هێزانەی تێدایە کە پەلکێشی داگیرکاریانیان کردووە بۆ سەر ئەم خاکە و لەسەر خوێن و ڕەنجی هاوڵاتیانی کوردستان و عێراق لە ڕاستیدا ئیتیفاق و ڕێکەوتنەکەن خەلکێ مەخمورێ هەدەفگرتنا پادێ شەرمەزار کرد خەلکێ وەرگیا پەنابەرانیا شێت ڕوستەم جودی مەخمور لەبەر ئاوانیا ماڵباتên شێدان کۆم بوو û ji bo dehemîn salvegera qirkirina li Şengalê daxuyaniyekda endamê saziya malbatên şêdan ya Maxmûrê mamosta Hesên Kara Axivê got sê tebaxê êrişî Şengalê kirin ji ber ku Şengal dîroka Kurdan û baweriya Kurdan ya resene xayînan bêyê ku li pay xwe binêrin gelê Şengalê di nav Lapên Daişê de iştin 20,000 pêşmerge bêyê ku guleyek ji biteqînin ji Şengalê reviyan Mesûd Barzanî bi xwe hat wargehê spasiya şervanên azadiyê kir Hesên Kara diyarkê ku pêdeke deyindarê PKK'ye û got lê malbata Barzanî ticaran xwe ji xiyanetê rizgar nekiriye malbata Barzanî li Şengal û Maxmûrê komplo kirin îro jî heman tiştî dikin û hewl didin vê qirkirinê fermî bikin xweseriya Şengalê nas nakin û saziyên sivîliyên Şengalê weke padê hedef dikirin di salvegera komkuja Şengalê de hedefkirtina padê nîşan dide ku komplo berdewam e daxuyanî bi duruşmeyên bijî berxwedana gelê Kurd bidawî bû Padê ji Encûmenê Dadweriyê xwest biryarê berçavra derbas bike. Hevserûka Partiya Azadî û Demokrasiyê ya Êzidiyan Padê Hesên Hecî bi daxuyaniyeke çepemenî biryara girtinê ya derbarê partiya xwe de daxuyaniyek da. Daxuyaniya bi zimanê erebî ji aliyê Silêman Hecî ve hat xwendin. Hesên Hecî got em ê li ber vê biryarê rabin û li Encûmenê Bilind a Dadweriyê Iraqê îtiraz bikin. Biryara girtina Padê planeke din a li Şengalê ye. Endamê Padê ji Êzidî û Erebên Şengalê pêktin wê her ji bo Şengalê û îtîfaqa wê kar kirin. Biryara girtina Padê gaveke siyasî ye hevserûka Padê di dawiyê de vê peyamê da. Mafê Êzidiyan heye bibin xwedî partiyeke siyasî divê partiyên siyasî li Şengalê û Iraqê helwest nîşan bidin. Îro Padê ye wê sibe dor were partiyeke din. تم اختيارهم من قبل الشعب وبحضور لجنة مراقبة المؤتمر Têcita li ser rêber Abdullah Öcalan li Sidneyê hate protestokirin li Avustralya bajarê Sidneyê bi pêşengtiya navenda civaka Kurda Demokratîk li ber parlamentoya eyaleta nesevê çalakê girseyê hat kirin. Senatora Partiya Keskan David Solberg, parlamentera Partiya Keskan Abilk Boy,
namzet endamtiya Meclisa Şaredariya Balman İsmail Taş'tan tevdi çalakiye bun u axvi. Li destpêkê parlamentera Abiklan Boyton axivî got gelê Kurd 25 salin ji bo azadiya Birêz Öcalan têkoşînê dike. Birêz Öcalan xistine mijara bazarê ev kiryar teva şerma dewleta Tirkiyeyê. Yên kulîdî jî van sepanên li ser Birêz Öcalan deng nake ji bo mafê mirovan û demokrasiyê jî deng nake. Em bi we re ne û em soz didin ku ji bo azadiya Birêz Öcalan çi ji destê me werê em ê bikin. Piştre senatör David Solberg axiviyê got 68 xelekirê Nobelê ji bo azadiya Birêz Öcalan name nivîsin. Ev gavek ciddi û girîng e tecrît nayê qebûl kirin. İsmet Taşkan û Hevserokê Federasyona Kurda Demokratîk Brûsk Ayver jî axivî gotin gelê Kurd azadiya xwe di azadiya rêber Apo de dibîne. Çalakî bi duruşmeyan ji rêber Aporê azadî bidawî bû. Değirîşa Hêzên Hikûmeta Şamelê di ji rojhilatê Dêrazorê de 2 sivîl şehîd bûn û 7 birîndar hene. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qasedê tekildar êrişa Hêzên Hikûmeta Şamelê di ji rojhilatê Dêrazorê daxuyaniyek da. Di daxuyanê de Qasedê ev agahî parve kirin. Hemwextî topbarankirinê komên hêzên rejimê û Tîfa Wetanî du êvarî êriş beravên çemê Firatê yên rojhilatê Dêrazorê kirin. Di encamê de şerên dijwar di navbera hêzên Meclisa Leşkeriya Dêrazorê, Meclisa Leşkeriya Hacinê û komên êrişkar de li dora gundê Zîban, Ellatwa û Ebu Heman derketin. Navendê eşkere kir ku di toparanê de li gundê Zîban û Elletwa 2 sivîl şehîd bûne û 5 cendin jî birîndar bûne. Herwa li bajarê Şîhîl jî 2 sivîl birîndar bûne. Li gorî navendê Qasedê di çarçoya mafê parastina rewada bersiva êrişan da ye û xebatê lêgerînê li herêmê berdewam dike. Li du zarokan hate kirin rêxistina çavdêriya mafê mirovan Efrîn Sûriyê da zanin ku komên paramîlîter ên girêdayî dewleta Tirk li gundê Gavenda û Şingelê yê navçeya Recoya Efrînê îşkence li zaroka 16 salî Rênaz O û Xelîl O yê 17 salî kirine. Li gorî nûçeya Anhayê komên paramîlîter hewldan pereyên zarokan gesp bikin û piştî îşkenceyeke giran berdane. Di heman demê de hat ragihandin ku welatiyê bi navê Xelîl Abdûcim û 41 salî jî duh li gundê Beradê yê navçeya Şerawayê hatiye revandin. Li Osmaniye jinek ji ber govenda hat girtin hat ragihandin ku duh danêsibê 5 kez bi bahaneya du dawetê de govend girêdanê li Osmaniye hatibû milçavkirin. Di serdegirtinên malan de Hevserokê Dem Partiyê navçeya navendiya Osmaniye Sevgi Aydın û Faruk Kahraman û rêveberê wê Hakan Kahraman, Murat Kahraman û Hîvda Kahraman hatibû milçavkirin. Çavkanên herêmî ragihandin ku Sevgi Aydın, Faruk Kahraman, Hakan Kahraman û Murat Kahraman hîna li Müdîriyeta Polîsan ya Osmaniye tên girtin. Hîvda Kahraman ku piştî îfadeyê li Müdîriyeta Polîs û Dozgeriya Dadgeha Cezeya Sulhiya Osmaniye bi bahaneya ku li ber muzîka Kurdî desmala bi rengên kesk û sor û zer heşandiye propagandayê rêxistinê kiriye girt û şiyan de girtîgehîn. Rojnavan Derya Ren Aku Berdanaviya hat talokkerin ji girtikê duh derket. Nûçegihana jînnivîs Derya Ren tevî gelek rojnamegeran di 25 Cotmeh 2022 de li Amedê di serdegirtina malan de bi hinceta cezayê girtikê hatin milçavkirin û girtin. Derya Ren ku piştî 3 sal û 13 meh û 15 roj cezayê hepsê yê ku ji aliyê dadgeha cezayê giran a şêşemîna Rihayê bi hinceta bi zanabûn alîkarî da rêxistinê li sala 2022 de ji aliyê dadgeha Bilid ve hate erêkirin hat girtin Sevki Amedê hatibû kirin. Di Sûriyeke tabaxa 2023 de ji bo serbestberdana bi şert ji yekemîn dadweriya înfazê re daxwazname şandibû heyeta dadgehê bi hincetên pûç daxwaza Ren red kiribû. Serledana Derya ku di meha Hezîranê de derxistin pêşberî lijneya rêveberî û çavderiyê bi biryara lijneyê 3 mehan hat talûk kirin. Piştî talûkkirina berdana wê Derya du ji girtîgeha girtiya jinan Amedê hat berdan. Endamê Komeleya Rojnamegerên Jina Mezopotamya MGK Komeleya Rojnamegerên Dicle Firatê DFG dost û hevalên rojnameger li ber girtîgehê bi çepikan Derya Ren pêşwazî kirin. Di
Dema girtina Rojnavavan Kahraman Şükrü bidawi bu Rojnavavan Kahraman Şükrü de 27 Çile 2021 de Jaliheze PDK ve Komergeha Suriye giredayı bidohke bavet ser Malawi de girtin. Cüve Roje ve Rojnavavan Kahraman Şükrü de girtika PDK'de de girtin. Hatta erkeni ku demaviya girti iru bidawi de be u tepayın Rojnavavan Şükrü veri berda. Vezir Kare Derve İsrail'e kat jibu Erdoğan gud diktatör. Vezir Kare Derve İsrail'e kat liser medyayı dijital AX'e tekiler seri komare AKP'yi Tayyip Erdoğan peyameke nu parvekir. Kat şaredari bajare mezina Ankara'ya Masur Yavaş u baske cuvanan en CHP etiket gir u jibu Erdoğan gud diktatör. Parvekirna kat vuhaye diktatöre antisemitik Erdoğan duh büdevki erişi devletin ekbuyu Amerika uvalaten rojava eker ugut jihela siyonist İsrail'e ve dil hatine girdim. Erdoğan heke keseke veke dil hatibe girtin hebe evji hemvalatiyen komara Türkiye'ye yen dibin diktatöriyet dededişin. Tu astengdiki ku 57 milyon bıkarheneren Türk xwebekihinin platforma Instagram ile hesabı xoya Instagram ya teybet vekili dehile. Erişen tu lidiji şahsiyemendeki de nekarin reliber teşirkirnate bigirin. Lidereke Hamas'e hembezdike umina diktatoran zehte ligele xwedike lidereke diktatöre. Tevgere Hamas'e ragant kulli şuna Haniye Muhammed İsmail Derviş seruke niviska siyasiya Hamas'e yenuya. Tevgere Hamas'e eşkere kur kulli şuna İsmail Haniye Muhammed İsmail Derviş bu seruke niviska siyasiya tevgeri hilbijartiye. Tevgere Hamas'e şemiye ragant buku des be tedbire şevir en fereh lisaziyen koyen reveberiye kirine ku seruke kenuj bu niviska siyasi hilbijere. Liguri pergala bengeyin a tevgere endamen mecsa şevire ya navendi ku jipence endaman pekte jinavji endamen niviska siyasi ya navendi a tevgere seruk hilbijere. Telegodan benim çelseresi bir peşkeş giren ana hatırı ödemiş.